کاربدەستێکی نەتەوەین یەکبووی سەردانا پارێزگەها ئیدلب یا باکووری سووریە کرد و داخواست کرد و 12 مەهێندن میکانیزما ئاریکارییا دەرسنوور ji bo herêma dibin destê serhildayan de û cihê erdhejê bê dirêjkirin. Cêgirê rêxistina karûbarên mirovahî ya netewên yekbûyî bo krîza Sûriyê David Cardin got ku di çarçoveya biryara netewên yekbûyî de çi rêgirî nîne. Eger em bixwazin pêdiviyên xelkên herê zêde di metirsiyê de li bakurê Rojavayê Sûriyê bi cih bibin. gelek sedem hene ji bo dirêjkirina 12 mehêndin ya rêkên alîkariyê ji bo herêma dibin destê çekdaran û cihê erdhejê de. Dê ev yek piştrast bike ku alîkarî di mehên zivistanê yên dijwar de berdewam bikin. Netewên yekbûyî gelek gelûpelên harîkariyan bi rêka Tirkiyê ya sinûrê Babilhewa derbas dike. Ev dergehê sinûrî ji aliyê grûpa cîhadî ya Hayat Tehrîr el-Şam li aliyê Sûriyê ve tê kontrolkirin. Tiştên pêdivî gelekin piştî erdhejê jî pirtir bûne. Lê wek min di destpêkê de jî got, netewên yekbûyî û hevkarên wê her meh alîkariyê digihînin 2.7 milyon kesan. Piştî erdheja şeşî Şibatê li Tirkiye û Sûriyê, hikûmeta Sûriyê razî bû ku her du dergehên Babil Selam û El Ray yên li ser sinûrê Tirkiyê bo hinartina alîkariyan veke. Arê genim yek û hûn li pişt me dibînin, di meha Nîsanê de hatiye kirîn û pêdivî çend mehane heye heta ku cihê ku jê tê wergirtin derkeve. Divê em piştrast bikin ku ew durist tê çêkirin, kirîn û kalîteya wê tê piştrastkirin, tê amadekirin û şandin. Çend meh pêve diçin heta ku tê radestkirin. Hîn me ev xetre temam nekiriye, heta nehî vê mehê wê temam bibe. Ji destpêka şerê Sûriyê di sala 2011 ve heta niha zêdetirî nîv milyon kes hatine kuştin û bi milyonan kes jî bûne koçber. Bi salan Moskû fişarê li rêxistinên nêvneteweyî dike ku tenê ji herêmên dibin kontrola Şamê de ne derbas bibin, da ku harîkariyê li seranserî welat belav bikin. Hêlin Sindî, Dengê Amerîka.